Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo gotûbêjkirina rewşa kesên xwedî pêdiviyên taybet civînek li dar xist. Civîn li hola civînan a avahiya desteyê li Reqayê hate organîzekirin. Hevserokatiya Desteyên Karûbarên Civakî û Kedkaran, xebatkarên kantonan û rêveberên ofîsên têkildarî kesên xwedî pêdiviyên taybet beşdarî civînê bûn. Civîn bi deqeyek rêzgirtinê dest pê kir û piştre derî ji beşdaran re hate vekirin ku nêrînên xwe li ser astengî û çareseriyan bidin. Di civînê de ji bo bidestxistina mekanîzmeyeke nû ya xebatê nîqaş hate kirin. Her wiha teqezî li ser peydakirina kartên nasnameyê ji bo kesên xwedî pêdiviyên taybet û pêşxistina plansaziyeke çalak ji bo piştgiriya wan kesan hate kirin. اجتمعنا اليوم بالرئاسات المشتركة للمقاطعات. Em îro bi hevserokên desteyên karûbarên civakî û kedkaran yên li kantonan û rêveberên ofîsên têkildarî kesên xwedî pêdiviyên taybet ên li Bakur Rojhilatê Sûriyê re civiyan. Civîna me bi armanca ku em yekkirina nasnameyan pêk bînin hat lidarxistin. Her wiha me li ser mekanîzmeya kar û avakirina sîstema tomarkirin û daneyan li hev kir. Di dawiyê de me tekezî li ser vê yekê kir ku pêwîst e kesên xwedî pêdiviyên taybet di civakê de neyên biçûkkirin û rola wan bihêztir bibe. بالمجتمع لأخذ دورهم في.